Bismillahirrahmanirrahim. Mafê Kurda heq e. Zulm û tada li Kurda hatiye kirin û hê jî tê kirin. Heqê Kurda, mafê Kurda hatiye xesip kirin. Di vir de ti îhtîraza me nîne. Îhtîraza me di çareserkirinê de ye. Yanî ev pirsgirêk, ev zulm wê çawa ser Kurda rabê û ji bo çi ev zulm li Kurda hate kirin? Sebebê wê çi bû û çareseriya wê çi ye? Em dibêjin li gorî ku Allah û Resûlê wî Qur'ana pîroz û hedîsê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam de dibêjin sebebê zulmê ku qanûna Allah Teala ne hakime di nav me de. Ji ber ku me qanûnê Avrupa anîne nav xwe. Me bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komünîzmê, bi sosyalîzmiyê me girt. Hata Rojhilata Navîn ev zulm li hemû gelê Rojhilata Navîn hate kirin û bi taybetî jî li Kurdan hate kirin. Çareserî hûn dibê bi sîstema layîq û demokrata komünîstê sosyalîst bi van partiyê siyasî wê çareser bibe ev zulm wê ser me rabe. Em dibê na ev zulm nebû lo wê rabe. Ev zulm dîsa bi hakimiyeta Qur'anê, bi hakimiyeta dînê Îslamê wê ser me rabe. Lewra Rabbê Alemê dibêje Kafira, muşrika, fila û yehûdiya nekine serok û mezinê xwe. Serokê we bawermend in. Allah û Resûlê wî bikine weliyê xwe û serokê xwe. Dibê heger we îlla tef'elûhû heger hûn vî tiştî nekin. Hûn herî kafira bikine serok û mezinê xwe. Hûn pey va partiyê siyasiyê tağût ê layîqê demokratê komünîstê sosyalîst. Hûn herin Rabbê alemê dibê tekun fitnetun fil arzî wê fitne ser wê erdê çêbibe we fesadun kebîrun û fesadiyeke mezin wê çêbibe. Eva ye. Ji ber ku me çû pey va partiyê siyasî em ketin. Erê bi niyeta qenc millet li pey wa diçê, dibê wela wê heq û mafên bênê. Lê belê ewan partiya di netîceyê de taxût in ne taxût in belê taxût in. Hukmê Allah Teala, qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Hûn wa dikine serokê xwe, hûn wa dikine mezinê xwe, hûn îlahtî û rebbîtiyê hûn didine destê wan a. Yanî heqê hakimiyetê û yönetimê û qanûnçêkirinê hûn dikine destê wan a de, di wê meclisê de serî ûretim. Bi hawayê serî ûretimê di wê meclisê de qanûna derdixin. We wakire serok û mezinê xwe ê Allah Teala jî dibêje go hûn wilo bikin va tiştê ku dibêjim hûn biya min nekin wê fitne çêbê û fesadiyeke mezin wê çêbê. Ava yê fitne û fesadî çêdibê zulm û zordariyê heye. Îro ez karim bi te tê zulmê li min ez zulmê li te dikim siba tê karibê bi min êdî tu zulmê li min dikî. Çareserî ne ev layîqliq e çareserî Quran.